Dewa to esta ra to çina. Awa to esta va xo çina. Meymanê to esto çê to çino. Mîsa to esta hemgênê xo çino. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Wayê ti kam a. Royê to esto, rowalê to çino. Zonê to esto, zonağê to çino. Welatê to esto, xevera tu çina. Tu xo rê esta, qomê xo rê çina. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Bira ti kam a, wayê ti kam a. Wayê ti kam a. Gelek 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 spas. Belê temaşevanên hêja û birûmet, em vê hefteyê jî li Dêrsimê ne, li ber li ber qerexê Munzurê ne, li pişta me jî çiyayê Dêrsimê ne. Îro mêvaneke min, hunermendeke min, sanatçîke min e, gelek dengê wê pir xweş, profesyonel û her wiha bi aliyê amûrê de jî bağlamê nê dixê. Îro Zeynep Kiliç mêvanê min e, Ez û wê û Zülfîkar Kiliç xwişk û birayê hev in, em her sê bi hev re pevî hevalên kameraman ve em mêvanê mala we ne. Ez hêvîdar im ku bernameke gelek xweş em ê bi hev re derbas bikin, ji ber ku hem di aliyê qirikê de dengê wê û bi xwe helbestê wê albûmek jî derxistiye, Zeynep Kiliç albûma Jû Gama. Yanî wata wê gava yekemîn, yek gav avêtin, belê wiha em bidin naskirin. Albûma wê ez pêşniyarî her kesî dikim. Her kes teqez divê albûmek jê were lo di ereba xwe de li malê bi zarokê xwe bidê temaşekirin, bidê guhdarkirin ji ber ku dengekî pir xweş û sewta wê pir xweş. Xwişk û bira hunermend in, Zulfîkar gelek emeka wî di vê albûmê de heye. Ez wiha jî bidim nasîn. Belê yanî hevala Zeynep tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera û li ser her du çava te hatî. Xêr mendime wes û war ve sima ke xêra me harde dewrêş xêra me welate ma Dersîm sare û çimini ma sera me wes û war veri rind ke sima ame. Eywallah. Heval Zülfîkar tu jî gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava te hatî. Heval Zülfîkar ez îro bela xweş te venakim. Yanî heval wilo tu bi tenê lêdana gîtarê di xelas nabê. Aha min zêne li vir dê xwişka te mamoste Zeyneb heye. Yanî divê di wî aliyê di aliyê axaftinê de di milkî zazakî de divê tu hinek xwe bi pêş bêxê ji ber ku hûn hunermend in pêşengê vê civakê ne. Divê hûn pêşengtiyê bikin ku ew gel hemî kes we mînak bigirê û ew jî bidê dû ve. Belê mamoste Zeyneb, êdî îro gelo em sohbet em zêde sohbetê em naxwazin em nakin em ê îro têr li stranê te guhdar bikin. Tamam beno. Kerem ke. Em stranekî kilameke xweş em bigirin. Wazon ju kilama xalê me esta. Xalê me ki hunermend o, kilama dî Xizir a biwanî. Kilam ya xalê te ye? Ya. Pir baş e. Kerem ke. Namê ho Xizir o, hazir o, nazir o. Namê ho Xizir o, hazir o, nazir o. Maqamê xo derya wo, maqamê xo derya wo. Qirî ser û vezîr o, qirî ser û vezîr o. Bîjêro sitare feqîr û fiqarî, bîjêro sitare feqîr û fiqarî. Wayîr bi sevekne, wayîr bi sevekne, mazlûm û neçarî, mazlûm û neçarî. Ez û amo to rê vindeno dare, ez û amo to rê vindeno dare. Mineta mi to rê, mineta mi to rê, derd cigera harê, derd cigera harê. Kam ke ey perseno, hawar de reseno. Kam ke ey perseno, hawar de reseno. Zengu dano xêrî ro, zengu dano xêrî ro. Tenge de reseno, tenge de reseno. Ma ra dûrî bere, xafil û bêçebere. Ma ra dûrî bere, xafil û bêçebere. Ma sarê mesane, ma sarê mesane. Şah û kes nekire, şah û kes nekire, şah û kes nekire, şah û kes nekire. Wes war be. Gelek spas, gelek spas. Êdî Zeynep can, ka êdî em hinek qala albûma te bikin. Yanî albûma te jo gama, gavek. Ju gamê. Ju gamê, gava yekemîn. Heya. Ya gava yekemîn. Gelo êdî ev albûm ev çend sala te derxist û ev berhemê wê bi piranî mesela Zulfîkar gotin û nivîs û muzîk Zulfîkar yê te jî gelek hene. Mesela ev albûm ev çend sala we derxist û zor û zehmetiyên wê çi bûn heta ku ev albûm we derxist? Albûmê ma dîsar nara evî vêjiya û sar. Dîsar nara evî vêjiya ama ma nêjdî sarê serê gurayî me na albûm sero. Eve Fuat Sakay ra piya gurayî me albûmê ho. Fuat Saka ra? Heya, Fuat Sakay ra piya gurayî me. Yani kilamê kilamê ke albûm de estê pîyorê eve zonê ma Zazakî yani Kirmanckî, Dimilkî, Hemvajîn. Ma wast ke eve zonê ho kilamû pîyorine biwanîme. Zulfîkar çê de kitabê şaîrûnê ma bî. Hunermendun ma, şairun ma. Îne teyniya denen qeyd kerdene, qeyda ardene ser. Qeyda ardene ser dora vi yani fikrê mi de zoyna çi bî. Mi wastene kilamun ma kano, iye ke ro ra vatî, iye ve ino buanî. Ama mi niyada ke Zülfikar sero guro, emegê xo tey esto. Mi va ke na kilamu ra niye ke Zülfikar ardi werte, ino ra albüm virajîn, buanîn. Çiyê de rind kerd, newe, pêro yê şairun ma şiir hu ye ama şiir hu zerê hu tol niyo. Çiyê dano yani, ison rê çiyê vanê uza. Yani to ke gos da tîk belki fam kena, hem vajî nika ez reya. Coka ro yani. Zeynep can, mesela ev çend sal e tu li Balamê dixê û tu hunermendiyê dikê. Çend sal e? Çend salî bûyî? Son serî yo, ez tomur nêjdî yo vîşt ponc serî yo ke mi dest do ra ama doravî jêde hên profesyonel besî kerdêne bizî. Nika kî hona kêmîya mi esta jêde rindek nêzonon ama beno. Na na rind rind zano rind zano. Xo bi xo zinon xo bi xo mi rê bes o yani van ama wextê mi nêbî yani nêjdîyê des serr des serr mi qe tomur destê xo nêguret. Çike ez Estemol de Eke Dêrsim de îta mektebê mi qedîya, lîse yanî hem vajî mektebê peyen ke qedena, ez şîyo Estemol. Des ses serr Estemol de mendo. Heya. Des ses serr Estemol de mendo, uza seveta tomur şîyo ama. Uza seveta ney mi va ke seveta muzîk ser o Şên dersi bijêrin, qurs bijêrinin, tene avê şêrin hên. Şiyo ASM, Arif Sağ Müzik Eğitim Merkezi. Uza de mi şiyo seveta tomur dersi gureti, müzik ser, veng ser şiyo Pera Güzel Sanatlar Lisesi hên vanê. Çike ev zonuma nîsarnîno, besinikon hên vajin. Uza mi veng ser nêjdiyê sarê dersi gureti. Dora tepiya ki ju kurum de YÇKM, Yüz Çiçek Açsın Kültür Merkezi de ez grubê ma bî uza ma ki onca heya heya piya ma kila heya kilam sima vanê koma. Koma. Heya kom. İşte ma ki vame qom yani ama zövna çi vajino. Grub jî dibe kom jî dibe. Heya. Uza grûba ma pîya gurêne muzîk ser o. Dora tepîya kî mi va ke ez tek ra xo bijêrine hen şên. Hama uza hêsar zonê xo bîyo. Eke îta welat de vîyo zonê xo ma qesey kerdêne eke Dêrsim de vîyo. Zerê çêyî de qesey bîyêne tevera her ca de ama Estemol de ma jêde Qomê ma çinî vî, jêde qesey nêbîyêne. Tenê naskordox ke amêne tîya rê qesey kerdêne ama mi va ke zonê ma zof zonode rindek o, şîren o. Zonê ma êndî qesey nêbeno, beno vînd sono. Mi wast ke eve zonê xo kilamunê xo biwajîn, biwanîn. Ya de zonê xo qesey kon, yanî. Zeynep can. Heya. Em ê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Lê belê. Kilame. Kilam. Beno. Erê erê. Beno. Mamosta Zülfikar, tu were li bi rehetî ji destê min de xilas nabê. Na kilama ma kî Dêrsim de wenîna kata şêrî. Na kilam wazon zof ci ra askon wazon a biyerî zon biwanî sima rê. Kerem ke. Heta şerî sevkerî. Tovîra bikerî. To mi vîra nêsona. Ez sayeyîn karkerî. To mi vîra nêsona. Ez sayeyîn karkerî. Zaylam katasona Müteyna zaberdana Mütorava kemeso Sona manena teyna Mütorava kemeso Sona manena teyna Kata şeri sevgeri Tovîra bikerî. To mi vîra nêsona. Ez sayeyîn karkerî. To mi vîra nêsona. Ez sayeyîn karkerî. Gele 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 gelek spas mamosta Zeynep. Mamosta Zeynep tu ji nava Dêrsimê an ji navçeyên wê mesela ji Pilûmûrê tu ji Hozatê tu ji kîjan navçeyê? Ez zerê Dêrsim ra wo. Yani Mamekiye. Hundirê Dêrsimê. Ya. Dewa ma ki nêjdiye des kilometre. Nêjdiye yani hemen. Bi aliyê Hozatê ve. Niye het Pulumuriye ser ra. Ha riya Pilûmûrê. Pulumuriye ser ya. Pilûmûrê. Ra Pulumuriye ser nêjdiye. Mamosta Zeynep erê dengê qirika Dêrsimê çima hevqa xweş e? Ya. Çima? Mesela wê çi ye? Ji ava Munzurê ye, ji van çiyayên bi heybet û pîroz e, ji çi ye gelo çima? Mesela kesekî ku hunermendekî Dêrsimî dengê wî nexweş me nebihîstiye, tune ye. Çima mesele çi ye? Ez vaj ya hewa xwe ra û ya konu ma ra û ya wa ma ra wa. Coka ri weso ama ev zêri ra wanenê sarê yani sanatkar ma vajim hunermend ma ev zêri ra çika vêra nat xeyli dez diyo. Xeyli çetiniyê diya. Çetiniyê. Heya xeyli yani çutur vajin hen dez henen diye ki iyi yene ra zêri yani iyi yene ra veri fek. Coka re ev zêri ra wes vane jük zonu ma yani şireno tam zonu kılamino hem vajin. Evet. Temaşevanên hêja êdî ez ê hinek werger bikim, ez ê Ya. tercüme bikim. Heya. Min ji mamoste Zeynep min pirsî min got çima gelo dengê hunermendên Dêrsimê bi taybetî çima xweş e? Ji ji herkandina ava Munzurê ye an ji van çiyayên bi heybet û pîroz in sedema wê çi ye? Gelek tişt gotin. Goyek jê jî mesele. Dêrsim, gelê Dêrsimê di qetlîama de derbas bûye. Min mesela 37 38 Yek, ya di duwa mesele çiyayê wê pir bilind in, jiyaneke çetîn heye, zor e, zehmet e, her kes nikare li vê derê bijî. Ev di du. Û ya ya sisê ya herî girîng jî erdingariya wê, coğrafya wê, xweşikbûna wê, paqijbûna oksîjena pir dibên dengê meriv xweş e. Min baş anî ziman? Heya. Ê baş e Zeynep can. Wellahî em ji sohbeta te jî em têr nabin lê em bêhtir dixwazin tu kilama bibêjî. Ji ber ku temaşevanên me wî dengê te yên xweş, zîz û zelal dixwazin bêhtir kilama jî em ji wan re bişînin. Wê siwar be tamam. Benon jina kilam wanê me. Belê kilama te ye. Kilama me albüm ra eke wazen albüm ra ju gabe biwanîn yek te re zor na kilamo. Çika teni derga wexti siba jê di mecin coka ra anî wano teni derga. Ya. Ciger ciger tore bimiri Tore bimiri Bnehre kuyi Tore bimiri Bnehre kuyi Ez tora zof ez kon ciger ciger Tore bimiri Ez tora zof ez kon ciger ciger Tore bimiri Deste ho deste mike ko serashime Deste ho deste mike ko serashime Tu vilika kobe estore pepubi Tu vilika kobe estore pepubi Tore bimiri bnehre kuyi Tore bimiri bnehre kuyi Ez tora zof ez kon ciger ciger Tore bimiri Ez tora zof ez kon ciger ciger Tore bimiri. Gelek spas, gelek spas mamoste Zeynep bi rastî jî yanî ev stranên te yanî bandorê li nîvê cigera meriv bi xwe dikeve. Yanî dema ku meriv li muzîka Dêrsimê bi taybet meriv guhdar dike yanî meriv ji wan xewn û xeyalê xwe meriv derdikeve meriv Baskê meriv çê dibin, meriv difirê were wilo çiya bi çiya û tê dîsa li ber qerexê çemê Munzirê meriv deynê. Baş e mamoste Zeynep mesela di malbatê de bavê te, diya te dengbêjî mesela kilam dibêjin, nabêjin ji bilî we her dika ez bêjim hinek li bağlamê an jî li gîtarê dixin li malbata we de, malê de. Bavê te dayika te. Bavê ya bavê te diye ez sarnon van bavê te. Piyê me piyê min vengê hu wes bî. Yani kilam wendene hu wede hen wendene. Hen ewk nîbî yani hunermend nîbî ama. Ha, ama dengbêj. Ya vengê hu wes bî. Mesela mamoste Zeynep Dema tu piçûk bûyî, zarok bûyî. Mesela dema ku dayika te qet ji te re wilo stran, kilam digotin. Mesela wextê ku tu dirazandî an jî ez bêjim bi te re henek dikir, wilo te bi destê te digirt, tu li nava gund digerandî. Qet stran nedigotin dayika te? Nîye, î wext, û wext î dewî dibî, dewî de kar gurû dibî. Û wext ma kî domon bî, ma hanî jê de çitur vajîn, Hen gospanî min ama xalê me. Xalê me eya ey ma ke dewe vîn amene tomur xo guretene amene çê ma zinitêne kilam vatêne. Mi rê zof wes amene. Mi wastene ke ez kî bizinîn biwanî. Yanî xalê te ji te re bû alîkarî mesela xalê te dengbêj bû kilam digotin hunermend bû. Xalê me Mes xalê min qiz hunermend niyo ama zinitêne wendêne ho de çê de zerê çêyi de loye eke şî caye movet de heyn ama juna xalê min bîn esto Şervan Barhîhas kilam ya uza kilamê dêyî ki estê heya xalê mi xeylê sariyo albîmê xo ki estê heya hunermendo waneno xalê mi yanî mi wastêne xalê mi mi ra hani pîyê mi moa mi ra va ke Çêneke burusne rê şêro muzik ser rê dersê bijêro. Vengê xo wes o, îta nêmano. Ey yanî. Xalê te sax a? Ya, sax, wes o. Wes o yanî. Ya, wes o. Almanya de weşiya xo rameno, Ewropa der o. Hama nêjdî de yeno îta, hefte. Heya. Ha ji ber vê nexweşiyê vê pandemiyê koronayê moronayê. To nêbeno o êndî ewk bîyo, teqawut bîyo, wazeno ki bêro îta welatê xo de weşiya xo biramo. Ha pir baş e. Ya. Bila ji dev Almanya û Ewropa berdê bila were li Dêrsimê de rûnê. Xalê min nika êndî ewk keno, cem girê dano hem vaj. Ha. Ya. Ha ha û pir baş e. Ya. Coka ri kilamê xo giranî rindekî, qese û weşî. Ez jêde wazon hanî kilamûno dey biwanîn, miletê ma bizono. Mamoste Zeynep, em kîjan kilamê, em kîjan kilamê em bixwazin? Des dî tenê kilamê ma estê uza. Ya te? Des dî. Des dî. Des dî kilamî yê, yanî vajîn şair numarek wazon qal bikêrine yê ju gamê yê Berfîn Jêle wa. Deniz Doğan esto, Hıdır Yıl, Hasan Yıldız, jü ki Havar Tornecengî. Ni zon seri gurêne, işte nika zon ma seri gurêne, kitab vezeni, emeg dani, xeyle emeg westi, yî bînu ki esto. Coka ra hani mi wast ki şîrinu de Zülfikar qeyd ardî ser, ma ki wendî yani, qese hu rindî. Ê de ka kerem ke, em em Kerem kime, jü na kilame biwanîme. Zülfikar qet stranan dibêje, kilaman dibêjî? Zülfikar albüm de hîrê kilamû wanono. Hîrê tenê. Heya. Hîrê tenê jûk ma pîya wendê, tenê sermano coka ri vano ez nêwena. Ma ke wazeno kilama xo esta, tometîya merdena mi wazena biwan. Ya, ti zonena. Kerem ke. Tamam. Arê welat biwanîme. Tenê ew ku album ra biwanîme Arêyê Welatî. Arê arê welatî bîye sewê vêle çewtî Avê ra genim rî de nera nika derdorî nera Cew genim rî de nera nika derdorî nera Aw ke sır sır ne sırena Dıstarî gır gır ne gırena Lozne şadü ne onzena Tıram de povek ne pocena Lozne şadü ne onzena Tıram de povek ne pocena Lozne şadü ne onzena Tıram de povek ne pocena. Gavari vae bırnode Dilapa dilapa bervena Kemere hene giredo Kod kode herediya Gundere hene giredo Kod kode herediya Av kesir tır nye tırena Dısari gır gır nye gırena Lozne şadü nye onzena Tıram de povek nye pojena Lozne şadü nye onzena Tıram de povek nye pojena Lozne şadü nye onzena Tıram de povek nye pojena. Ari ari putiki zalim ure khırkhotiki Batoni pojiye poviki bomba estazina luki Solani pojiye poviki bomba estazı beleki Au ke tır tır ne tırena Dısari gır gır ne gırena Lozne şadü ne onzena Tıram de povik ne pojina Lozne şadü ne onzena Tıram de povik ne pojina Lozne şadü ne onzena Tıram de povik ne pojina. Gelek spas, gelek spas. Hevala mamoste Zeynep, tu tî bûyî ava xwe vexwe. Ava xwe vexwe ji ber ku pir germ e lê belê avê nede hevalê Zülfîkar. Gelek spas, gelek spas. Kerçiyê vazi qesey bike. Zülfîkar, ez îro bela xweş te venakim. Yani heke di vê bernameyê de, vê programê de jî tu tiştekî nebêjî, lê programeke dî ez ê werim û tu nikarî xwe ne çep û ne rast birevê. Teqez divê tu repertuareke xwe şik, xweş tu hazir bikî û em werin war wilo ji dengê te û ji enstrumana te em stranekê em guhdar bikin. Mamoste Zeynep ji niha û pê de, ji îro pê de ez bêjim êdî hedefa te ya muzîkê mesela armanca te tu dixwazî çi bikî? Muzîka ez bêjim zazakî de wek wek hunermendeke Dêrsimî tu dixwazî çi bikî? Ez wazon ki heye fam kerd me. Ez wazon ki kilamunu ma yani yê ki virende re wendî yînu te ev hu biyarin re zonbuwanî ey ser wazon çi ama yani kilame yî domonu benê domon gostanê domon ki bî dakile hu ci rê ev zon hu kilamı wanenî ya. Çiyê hinen bûbû beno zoyna ki ez wazon hani juna albüm virajin yani müzik seri tenena jedi bugurun ama tene heti peri ra yani jede o ki ma çino çünkü daha Dersim de weşiya huramem hani karison ki bibo ekvison bibo ekonomik hem beno ama o ki niye vi tene Yusuf vindeno ta ki tene çi amera ma dest o vaxt va mi tamam nu beno seme seri gureme nika mi albümü huvet ama di sar verdra nika necdi doravi ma vak gerek ser nas mi bivejiyene çor tene kilami mi viraşti wend. Kona nêvejiyay. Di tenê Tirkî jî Masumî Şerîf jek şeha doğru giden kervan mi rê zof wesa min Ya was ki Masumî bêro zon. Şerîf e. Ya. Belê. Di tenê ki ev zonu ma ye. Yê vejîni nêjdî de hen endi albüm nêviraze mi tek bi tek ju kilame, di kilam. Yani rast e. Endi albüm nêro şino milet endi internet sero gos dano. Çike endi kara îsonêk çin a. Emeg dana ci ana werte ama niyadana ke honde îso zor keno yani vano çi bo çiyê desti bera ma biyaro virajime ama nika endi her çi internet dero. A internet de goş nîda eke peyser niyame îsuk besi nikeno çiyê biyaro werte hem vaj. Ya. Ê baş e mamoste Zeynep. Wextê me jî hinek hindik ma. Ya. Zamanê me hindik ma. Ez ê pirsekî ji te bikim. Kurê te heye? Ya. Navê wî çi ye? Navê xwe Asmen o. Asmen o. Heya. Asmen o mezin bibe anha bağlamê tê fêrê wî bike? Ya gegane ceno zinen yan têkay keno van eke raşt ki wazena zerre to ra ki yeno tu rusnon qurs ya ki ez to ri salix dan misnon tenê çef keno hen tey niyadan ama dore tepiya ca verdano. Ez tey niyadan van lazek çi wazeno hani eke wastena wi esta eke zerri ra wazeno raşt ki dest mi sono mikrofon qusur de niyameder olozma. Eke raşt ki zerri ra wazeno ez na wazon bizinîn beno ama eke nêwast ez zor ra ki nêbeno yani. He. Ya. Na rast a. Ya, yani. Mamoste Zeynep ka em straneke dî jî em guhdar bikin û paşê êdî em ê ez ê piştî straneke me guhdar kir ez ê bernameyê bigirîm û em ê bi wilo çendekê potborî. Potborî. An jî ez bernama xwe ez bigirim. Ya beno. Û êdî em kevne potboriya de. Beno. Belê mamoste Zeynep ji bo tevlîbûna te, ji bo ku tu herî te em neşikandî tu bûyî mêvanên bernama Rengên Hunerê em gelek gelek spas dikin. Gelek gelek spas dikin hûn ser sera ser çava hatin. Heval Zülfîkar tu jî hîç xwe halo çêneke ne germ e. Gelek spas dikim yanî bi rastî jî ew e rengek da bernama me. Em gelek spas dikin sax bê. Tiştekî ku tu bêjî dawî heye mamoste Zeynep? Ez van rind ke sima ame. Belê. Rind ke sima ameyî welatê ma, ma niya piya program virast zof biyo sa. Sima wes û war vi, çike yenê vengê ma resnenê zowna ca. Îyê ke ma gos nêdanê, nêzonenê, ma danê naskerdene. Rind ke sima estê wes û war vi, sima onca xêr ame. Her waxt bêrê sare û çiminê ma ser, cayê sima esto. Ez zof biyo sa. Xizir to ave sima nêkero. Sax bê, gelek spas. Xizir alîkarê me hemiya bê, gelek spas. Belê temaşevanên hêja bi rûmet, bi rastî jî me xwest ku em wilo bernameke gelek xweş em we bidin temaşekirin. Ez hêvîdar im ku bername bi dilê hewe bû ji ber ku em li cihekî gelek pîroz in. Çemê Munzurê û çiyayên pîroz, di van çiya de ti kes birçî namîne her tim te li te xwedî derdikeve her tiştê xwarinê tê de heye. Û heyanî bernamekê dî û bi rengekî dî bi hunermendekî dî li ciyekî dî bi xatirê we min xêr û xweşî de lê bi welo potporî bi govendê em bername xwe biqedînin. Kerem ke. Pencere ranya dana, telu biskuta dana, Makışımı vere çeviri, sıra çever zadana. Vay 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 vay, pencere ranya dana, telu biskuta dana, Makışımı vere çeviri, sıra çever zadana. Vay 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 vay. Başım. Ax ke muradê ma kerd remne mey çêna apî vay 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 vay. Ma şime serê tapî nîştme pero qenatî Ax ke muradê ma kerd remne mey çêna apî vay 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 vay. Pencerê ra niyadana têl û viskû tadana Ma ke şime verê çêverî sıra çêver zadana vay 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 vay. Gürze serê Ervaniyo Ankonanna naynıkınanna Apselim kevto şantariyo Cankonanna naynıkınanna Müvakeko seviyo tore Ankonanna naynıkınanna Vakıvıko tore çiyo Cankonanna naynıkınanna Anikonanna naynıkınanna Cankonanna naynıkınanna Anikonanna naynıkınanna Cankonanna naynıkınanna Gürze sere loğde gıjbi Ankonanna naynıkınanna Hore appe selim gıjbi Cankonanna naynıkınanna Samiya appe selim amme Ankonanna naynıkınanna Doho tırso biber tujbi Cankonanna naynıkınanna Anikonanna naynıkınanna Cankonanna naynıkınanna Anikonanna naynıkınanna Cankonanna naynıkınanna Hey, hey. Gevramma mekeverde harhaninnay haraninnay Rındamma mekeverde Çarşemme ponşemme Yar yene od serde Harhaninnay haraninnay Hızır tomire verde Harhaninnay haraninnay Hızır tomire verde Rovge tomire verde Dır roji çar roji Dişemme şeşemme Yar yene hud serde Harhaninnay haraninnay Di derdi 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 leni derdi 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 Di derdi kami verdi ahud yemani derdi Di derdi çena verdi leni derdi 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 Di derdi çena verdi ahud yemani derdi Nare şiyaro vari nare Kışı testere dari nare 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 hoy nare nare Bezna bari kvari nare Ey vedere kışina nare Cenzu hortu karne.